Here's Troy Balderson. Li Ohio, Troy Balderson ku komariye de hilbijartinin kongreye taybeti da ku li serên serê Amerîkayê balkişandı bû pêşengiyek lawaz bi dest xist. I'd like to thank President Trump. Ez spasiya Serok Trump dikim Amerîka li ser rêya rastî û em ê bi vî rêya da bi vî awayî berdewam bikin. Balderson li herema ku bir giranî komariye ji aliyê demokrat Danny O'Connor rastê dijwariyê kurt hat. Danny O'Connor piranî li ser pirsgirêkên aborî sekinî bû. I heard over and over that the people من gelek caran bihîstiye ku gelê Ohio ji ber siyasetê Washingtonê ku kevn û wek heveya bitilîne û aciz bûne. Gel pêşengiyan nû dixwaze. Serok Trump ji bo piştgiriya xwe bo Balderson nîşan bide û di hefteyên pêş de ji bo kampanyayê zêdetir xebat bêkirin Twitter bi kar hanî. Dibe ku Balderson ji civîna Trump ku tenê çend rojên berê hilbijartina bû vê civînê da Trump opozisyona demokrat rexne kiribû feyde kir. if the Democrats Heke demokrat bê serkevin, ev bacê we zêde bikin. Sûd li her derê bê û ev gelek mirov li sinûran werin. Analîst John Hudak dibêje ku lêbelê rastdariya ku Demokrat O'Connor de heremekî komariyê bi hêzdar pêşbaziyekî wiha nêzik bi dest xistiye, dibe ku ev ji bo komariya nîşana hişyariyê be ku hilbijartinên di meha mijdarê. Ev delîlek zêdetir ku pêşbaziyên yek li duyek yên vê salê da ku dengên komariyan ji sala 2016 kêmtir dibin ku ev ji bo pêşveçûna wan pirsgirêk e. Waliyê komariya Ohio John Kasich dibêje ku dema Trump ji bo Balderson alîkarî nîşanda lêbelê ji bo dengdarên berfirehî wekî cemserîkî yekalî ma. Alûziya li dor Trump derkeftî gelek xelek aciz kirîbûn. Ji ber vê yekê jinên gundewaran bi taybet ew ên li virin kesên zor aciz in. John Hudak dibêje ku serok xuya dike ku bingeha xwe û opozisyona demokratan bi hevra motive dike. Dibe ku li Ohio destwerdana serok an jî dibe ya walî kasîk an jî hin kesên din ji sedê hevde li ser dengdanê bandûr kiribe. Dibe ku rola serok di wê pirsê de gelek giring be ku komarî li hember demokratan di pêşbaziyek wiha da pêş bikevin. Pêşbaziya Ohio bi xwe nîşana herê dawiye ku herê diçi bêtir dengdar ji bo hilbijartinên nîvdesthilatî ku ev ê di Nîsanê de bibe Serok Trump wekî pirsgirêkek navendî dibînin.